Merheba şagirtên hêjan, hûn çawa ne ez bi hêvî me hûn hemû baş bin. Îro ana min jî ser şînatiya. Şînatî. Dema niha em derdora xwe em dimezênin, em dibînin gelek zindî hene. Zindî çi ne? Niha berî wana xwe me bir, me zindî bir, me pênasa wê jî bir. Me got zindî ew heyîna ku tîmar dibe, mezin dibe û û tevgerê dike. Em jê re dibêjin zindî. Niha dema ez bêjim ev pênûsa destê min destkarim bêjim ev zindî ye. Na. Çima? Ev na mezin dibe ez nikarim bêjim ev zindî ye. Mezin nabe. Tîmar dibe xwarinê dixwe ev pênûsa destê min de na. Niha ev deba pîşiya wa. Ez ev zindî ye? Na. Çima? Ku mezin nabe, tîmar nabe, tevgerê nake, niha dikare bi halê xwe vir herê taliya odeyê na. Ez nikarim xwe jê re bêjim çi zindî. Niha ez mirov, ez zindî me. Erê ez zindî me. Çima ez zindî me? Ez tîmar dibim, ez mezin dibim, ez tevgerê dikim, ez dikarim bimeşim halê xwe. Ez tîmar dikim xwarina xwe bixwim. Ez mezin dibim, nexwe çima ez zindî me. Me got zindî lawir, mirov, şînatî em ji va re dibêjin çi? Zindî. Niha îro wana me ser çi ye? Ser şînatî ye. Şînatî, şînatî çi ye? Şînatî jî ew heyînên zindî yê ku li ser rûyê erdê dijîn. Beşeke mezin ji rûyê erdê jî digire. Şînatî ser ku derê dijî? Şînatî ser bejahiyê dijî, ser avên şor û şêrîn. Em jê re çi dibêjin? Ev şînatî li ku derê me got dijî? Li ser wê erdê, li ser bejahiyê û avên şor û şêrîn dijî. Ev şînatî niha em ê nas bikin pênasa şînatî çi ye? Şînatî ew ew zindiyên ku tîmara xwe bi xwe çêdikin. Û bê fotosantezê radibe. Me got çi nexwe şînatî çi ye? Ew xwarina xwe, ew tîmara xwe bi xwe çêdike. Niha ez mirov, ez karim tîmara xwe çêbikim? Na. Nexwe kî tîmara xwe çêdike? Şînatî tîmara xwe çêdike. Nexwe em jê re dibêjin çi şînatî, pênasa şînatî çi ye? Her bêjî ew zindiyên ku tîmara xwe bi awayekî xweber û bi fotosantezê radibe. Fotosantez çi ye? Fotosantez bi rê fotosantezê tîmara me çêdibe. Çawa çi bû? Niha vê pelê hûn dibînîne pela li vir. Ev pel çawa bû? Ev rok ev rok e ne? Em şewqa rokê li vê pelê dikevê. Nexwe em ji rokê çi dibin? Em şewq dibin. Em ji rokê şewq dibin. Li vir vê pelê dikevê. Ev pela pêşiya me. Dibîn ev şewq lê dikevê. Nexwe em ji rokê çi dibin? Şewq. Rokê şewq dibe. Di hewayê de çi heye di hewayê de? Oksîcîn heye, karbondîoksîd heye. Hewa baş, hewa ne baş de heye. Em nexwe ji hewayê çi dibin? Em karbondîoksîdê em jê dibin. Hewa ne baş em jê dibin. Nexwe em ji hewayê çi dibin? Karbondîoksîd em jê dibin. Û avê jî. Em çi jê dibin? Em avê jî dibin. Ev her sê evî bingehîn in ku fotosentez çêdibe. Çi çi şewqê û karbondîoksîd û avê ve her sêka heta tîmara me çêdibe. Her sê pelê dikevin. Ev pel çi ji me re çêdike? Tîmarê çêdikin. Ji bo ev tîmar çi naxwe çi çawa xwara xwe xwe ber çêdike ev çînatî bi rêya fotosentezê. Me got rêya fotosentezê çawa çêdibe? Şewqê ji rokê şewq dibe, pelê dikeve û ji hewayê karbondîoksîdê dibe û avê dibe ve her sêk beşa dibe heta ji me re çi çêdibe? Tîmar çêdibe. Temam, her bijî. Niha em ê çin ku derê beşên şînatî. Şînatî jî sê beşê wê yê bingehîn hene. Ev şînatî ye, ev şînatî. Çend beşê wê hene? Sê beşê bingehîn. Rih, Qurim û pel. Ev her sê beş yê çi ne? Yê şînatî ne. Ez niha xweşikna şîyo bikim jî. Hûn vê pîçiya xwe dibînin? Ev şînatî ye. Kamî nas dikin beşê wê kîjan in? Ev hûn binî dibînin eva xwe, ev jê re dibêjin rih. Ev rih, ev qurim, ev qurim û ev nan jî pel in. Her sê beş yê bingehîn ka ji min re bêjin çi ne? Her bijî rih, qurim, pel. Her bijî. Niha em ê ve her sê beşê xwe bin û em ê şîrove bikin. Beşa yekem çi bû? Rih bû. Rih çi ye pênasa rih? Rih çi bû? Rih ew beşa ku şînatî bi axê ve girê dide av û xweyên ginzay ji axê dimje. Me got rih çi ye? Rih dema niha hûn dibînin ev odeya pêşiya xwe hûn dibînin ev ode çawa wilo mayê sekinî? Ev oda bingehê wê heye, esasekî wê heye. Ew esasî çi? Sînac e. Naxwe bi çi hatiye xweşik wilo maye weke xwe ev oda? Sînacê xwe naxwe. Şînatî çawa dimêne weke xwe û wilo di çîka xwe de nakeve? Çi ye naxwe bingehînê wê? Rih e. Rih çi ye? Rih ew beşa ku şînatî bi axê ve girê dî. Çi dike? Ne a ne evê ne vê axê de av heye û xweyên ginzayên hene. Ev rih wa timje û tê şînatiyê. Temam na rih çi bû pênasa wê? Ew beşa ku axê ew beşa ku şînatî bi axê ve girê dide û av û xweyên ginzayên dimje. Di sê beşê di sê cûreyên rihan hene me got rihên singî, rihên pincî û rihên depûyî. Rihên singî wek çi? Wek rihên pembuwan, darên sêvan, darên hinaran. Wek wê dibînî pêşiya xwe vê rihê. Ha ev riha darên sêva ye û ya hinara jî û ya çi jî ya pembuwa. Herine cûreya doyê pincî. Wek çi ya pincî? Wek pîvaz, genim. Niha dema hûn rajin genim û ji erdê wilo xurt derxin. Nê rihê wê bînin çilon rihê wilo belawera tên. Ev ya niha na şîyo bikim ev ya pîvaz ye. Hûn pîvazê şîn dibînin dema hûn jê dikin di axirê ya hûn ji dikanê dikirin firoşgehê hûn dikirin hûn dibînin çawa ye ne? Çilo hemû rihê wê hê pê ve ne. Rihê wilo zirav in û gelek in. Em ji wê re çi dibêjin? Rihên pincî. Rihên çi ne? Rihên pincî ne. Wek rihên pîvazan, rihên geniman. Cem ya siya cûreya siya heye ya riha ya depoyî ya. Ya depoyî wek çi ya? Rihên depoyî wek gêzer, tivir, patat ew bi xwe çi ne? Rih in. Weke gêzer, tu gêzer dibînî ha ev gêzer. Ev riha bi xwe nava axê de ye. Wek çaxnê çûçik binêve ne, patat jî wilo û tivir jî wa ye. Va min ji we re gêzer çêkiriye û gêzer dibîn ev bi xwe çi ye? Rih e. Ev çi bû? Ya me ya rih, ya rih bû. Me got rih pênasa rih çi bû? Rih ew beşa ku şînatî bi axê ve girê dide û av û xwên gizay ji axê dimije. Sê cûreyê hebûn, singî, depû, pinc, depûyî. Beşa me ya duwê qurim e. Qurim çi ye? Qurim ew beşa ku rih û pelan bi hev dû ve girê dide. Niha hûn vir dibînin ev pel û rih. Ev kî wa bi hev ve girê dide? Ev qurim. Qurim bi wa bi hev dû ve girê dide. Nexwe çi ye beş pênasa qurim? Qurim pênasayê ew beşa ku rih û pelan bi hev ve girê dide û ava av xwe ya ginzay ji rihan derbasî pelan dike. Niha ev ne me got rih çi dike? Wê av û xwe ginzay ji axê dimije piştre derbasî çi dike? Derbasî qurim dike. Qurim derbasî ku derê dike? Derbasî wan pelan dike. Temam niha qurim jî sê cûreyên qurman cem e hene. Qurim, qurmên xişinde, qurmên badek, qurmên tîk. Qurmên xişinde, wek çi dem heye qurmên xişinde? Ev ê dema wilo bi axê ve diçin ser axê ve. Na weke qurmên zebeşan, qurmên kundiran, yê kundiran jî bik we geleka dîtibin yan zebeşan jî yan ji wan re dibêjin van xişinde çima ser axê wilo diçin. Erdê axê ve diçin. Em ji wan re çi dibêjin? Qurmên xişinde. Qurmên xişinde wek kundir û zebeş. Cemê cûreya doyê heye badek. Wek çi? Wek lavlavk jî, mîna lavlavkê jî dara tirya. Niha di her maleke me de jî dara tirya heye. Dara tirya dibîn çawa ye? Wilo di ma hûn lê dibîn û çilo di wilo dizîvirê dora xwe em bêjin de badek. Qurma qurmê çilo çêdibê wilo dizîvirê em bêjin de qurma badek. Wek lavlavkê, qurmê badek wek lavlav û dara tirî. Ceme cûreya sê heye qurmê tîk. Wek çi qurmê tîk? Darên sêva, darên hinaran, genim. Hûn darên sêva kî de we dîtine yanî yên ku çi dar dîtibê wilo rastên qurmê we ev çi dibêjin qurmê tîk em dibêjin ji wan re. Tamam. Niha ceme me got qurim beşa doyê bû. Qurim çi bû pênasayî? Me got Pel û rihan bi hev ve girê dide, ava av û xweyên ginzayî ji rihan derbasî pelan dike. Ew sê cûreyên qurman jî hebûn. Çi bûn cûreyê wê? Xişinde, badek, tîk. Niha cem me beşa ya siya heye ew jî ya tarî ye pel. Niha di van pelan dibînin em bêjin piranî pelên şînatiyan kesk in. Pelên şînatiyan teqrîben hemû çi tên rengê wan piraniya wan kesk bi rengê kesk tê. Bi rengê kesk in. Çi jî tira bê bi fotosentez û valakirinê û bihîndanê radibe. Ev pel çi tira bê bi rêya bi bûyera fotosentez, valakirin û bihîndan. Temam me got çawa fotosentez rabê me ji we re şîrove kir çawa ew tîmarê çi dike fotosentez. Valakirin çawa ye? Weke çavînkin hene di vê pelê de Di valekirinê ava zêde ku di laşê wê de hebe di pelê de derxê. Çawa derxê? Bi rêya çi derxê? Bi rêya vê pelê. Ev pel jî çavînk tê de hene. Ji van çavînkan de wê ava zêde ya şînatiyê derxê, derxê di jêr ve. Me got çi bûyera çi dirayê bêhndanê. Niha em mirov, em çawa bêhndana xwe bi rêya çi? Boz û dev. Na, ev şînatîna xwe çilo bi rêya bêhndana xwe dike? Bêhndana xwe bi rêya çi dike? Bi rêya vê pelê dike. Me got çi pelê de hene çavînk hene. Eva çavînka de çi dike? Bêhndana xwe distîne. Temam na xwe pel me got pênasa pel çi bû? Pel pênasa wê piraniyên pelên şînatiyan bi rengê kesk in. Bi bûyera fotosantez û bi hindan valekirinê re dibe. Niha dema çi heye? Giringiya va şînatiyê heye. Ev şînatî giringiya wê çi ye? Şînatî giringiyeke xwedî giringiyeke pir mezin e. Ev şînatî jêdeya bingehîn a tîmarbûna lawir û mirova ye. Me got ev şînatî çi dike? Ne tîmarê çê dike. Ev tîmar ji bo kî baş e? Ji bo mirovan û lawiran. Temam. Û roleke di paqijkirin û rêkûpêka hewayê de roleke mezin dilîze. Û çi jî ya ya siyah heye, ya talî heye, ya çara ye. Em dibêjin gaza oksîcînê hildibire. Ev çi dike? Şînatî gaza oksîcînê hildibirê. Ev gaza oksîcînê ji bo bêhnvedanê gelekî baş e. Ne, em gelekî em dibêjin carna em dibêjin şînatî hebê di hewşeyên we de, di malên we de, di bajarê we de hebê gelekî baş e ji bo bêhnvedanê. Niha dema em diçin gundna em dibêjin ax bêhna îro fere bûye, çima ew gund çima em dibêjin bêhna me fere bûye. Em hisin ev nexweşiyê me hemû baş bûne, çima di wî gundî de hewa hewa paqij e hemû darên giya seyareyên mezin û hewa wayan ne baş tê de nîne em dijîn bîhna me pere bûye. Temam ev jî wana me bû em ê dîsa lêvegereka lêvegerekê lê bikin me got şînatî pênasa vê şînatiyê hebû pênasayê çi bû ew zindiyên ku xwe tîmara xwe bi awayekî xweber çê dike û bi fotosentezê re dibe. Şînatî jî sê beşê wê hebûn rih bû qurim û pel. Rih jî me bi pênasa wê got Ew jî ku şînatî bi axê ve girê dide û av û xwên kizdan ji axê derbas dike. Sê beşê sê cûreyê wên hebûn, singî, pincî û depwî. Me piştre beşa doyê qurm e. Qurm. Qurm çi bû? Pel û rihan bi hev ve girê dide, av û xwên ginzan ji riha derbasî pelan dike. Piştî wê re me got çi heye jî rih. Rih jî pel ya talî pel bû. Beşa siya pel. Pel çi bû? Me got pelê şînatiyan piraniya wan bi rengê kesk in û çi dike bi bûyera fotosantez û fotosantezê valekirinê û bîndanê re dibe. Niha em gihane dawiya waneya xwe. Em ê niha çi bikin? Em ê pirsên xwe yên nirxandinê çareser bikin. Pirsên nirxandinê. A. Şînatiyên tam ji çend beşan pêk tê? Ji sê beşan pêk tê. Çi bû me got? Rih, qurim, pel. Pirsa me yan duan be valahiyên li jêr dagirin. Yek. Ew beşa ku şînatiyan bi axê ve dida girêdan çi bû? Ku şînatiyê bi axê ve girêdê rih bû. Çi bû? Rih. Pirsa me ya doya, av û xwên ginzayên derbasî hemû beşên şînatiyan dike. Av û xwên ginzayê derbasî hemû beşên şînatiyan dike çi bû? Qurim e. Ne qurim bû. Ya sêyan, ew ew heyînên zindî yên ku tîmara xwe bi awayekî xweber çê dike çi bû? Şînatî bû. Me got şînatî tenê tîmara xwe bi awayekî xweber çê dike. Pirsa me ya ya ca bersivên rast hilbijêre. Yek, Kîjan ji şînatiyên li jêr rih û rihê wê ji rihên singiya, darên hinaran, pîvaz, zebeş, darên hinara bû. Ya rast kîjan e? A ye dara hinara. Do kêjan ji şînatiyên li jêr qurmê wê qurmê xişin de ne kundir, gêzer, pembû, kîjan bû kundir bû hey bijî ya a kundir ya sêyan kîjan ji şînatiyên li jêr qurmê wê ji qurmên badeka zebeş, Darên sêva tirî kîjan ji va bûn? Tirî ya ca tirî. Pirsa me ya dawî da. Giringiya şînatî çi ye? Giringiya şînatî çi ye? Em ê dua ji wan bêjin. Jêdera bingehîn a tîmarbûna lawir û mirova ye. Ya dua jî di paqijkirin rêkûpêka hewayê de roleka pir mezin dilîze. Ev jî em gihan wan li taliya waneya xwe. Ez bi ez bi hêvî wan dimên di xêr û xweşiyê de.